Bi bernameya hilbijartinê a 2024 an em li pêşberî we ne. Em îro li Colemêrgê ne. Wek hûn dizanin 2019 hilbijartinên xwecihî li Colemêrgê HDP yanî DEM Partiyê 60% deng wergirt û niha qeyûm avêtine ser şaredariyên wan. Em ê bi hev re di nav gel de bigerin, mîkrofona xwe dirêjî wan bikin. Pêşiya me hilbijartin heye, hilbijartina xwecihî. Hêviyê te we ji vê hilbijartinê çi ne? Xwedê hêviyên me hilbijartinê em ê rehê xwe dene partiya xwe. Partiya me Yeşil Sol Partî ye. Em nadine çi partî dî inyeta me nîne û başka tiştê dî em bêjin em ev ye. Endamên partiya we diyar kiri hûn çawa dibînin? Endamên partiya me baş in. Endamên partiya me xirab nînin. Miletê bijartine. Em jî memnûn in. Çi sixintiya me nîne. Hûn Colemêrgê dixwazin ji we re çi xizmetê bikin demildest? Me xizmet nebêtin. Me dibêt bariş hebît, huzûr hebît, ev xwîne bi sekinînît, xwîn nerişît. Başka tiştê dî me nebêt yanî me tiştê dî. Ev e bi salan e qayûm hene li vi bajarê. Ji bo qayûma hûn çi difikirin? Xwedê qayûm îada me qesb kirîne yanî bo me şol kiribin şol nekiribin me nevên. Qayûm me nevên yanî em qayîna qayûma razî nînin me qayûm nevên. Em ê eyn belediya xwe derêxin, belediya başxanê xwe bene belediya xwe me qayûm nevên. Îro roja zimanê dayikê ye, 21 Sibatê ye. Ji derheqê vê de hûn çi dibêjin, hûn çi dixwazin? Dayikê pîroz dikin, zemanê xwe pîroz dikin, em zemanê xwe xweyî derdikevin. Em me ev zemane divêtin, em bi zemanê xweyî derdikevin. Hêviyên me partiya me ye, dem dema me ye. Zulmên me dikin. Polîs tên, eskerî têtin, zulmê ser partiya me dikin, bêjin neaxivin, mîtînga nekin, va tişta nekin. Em bindest in. Em bindest in. Bindestiya em qebîl nakin. Kurd bila bîte êk. Bes e zulm. 1938 heta vê gavê zulmên me dikin. Zulmê me dikin. Bila Kurd bes e. Bila vê zulmê qebîl nekin. Hemî ramine ser xwe, namîsa xwe nefiroşin. Qayûma hemî talan kirin, hemî birin, dizî, dizîn, xwarin, çi nekirin bo şehrê me. Em rehiyê nadene em deme, em dene xwe. Çünkü partiya me ye, em xwe nafiroşine partiyê Tirka. Em Kurd in, em ê xwe xwedan derkevin. Hûn dixwazin partiya we ji we re çi xizmetê bike? Hewcehiya Colemêrgê bi çi xizmetê heye? Hewcehiya wê rê ye, av e, ev e me divê, me çi tiştê dî nevêtin. Ji bo kesên ku diçin ser sandoqa çi gotinê te hene? Çi gotinê min çi ne Colemêrgê bellî ye, hedefa Colemêrgê hemû Kurd e, hemî dete xwe nadete çi partiyê dî. Hilbijartina şaredariyê ne wisa. Wala armanca me belî ye. Em destpêkê vê dibêjin em gel miletê xwe ne. Vê jî dibêjim taybetî dibêjim insanê gel qewmê xwe nebît em ne gel û insanan ne bila insan baş bizanin. Em gel miletê xwe ne. Yanî zêde hêviyê me nînin. Yani hêviya me ya herî mezin em gel miletê xwe bin. Jiyana xwe û her tiştê xwe gel miletê xwe derbas kirin. Yani hêviyê me zêde mezin zêde nînin. Çavê me ne zêde hê mezin xizmeteka mezin e ma hebûna wa bes e bo me. Qayûma jî dê biçin. Ew jî dê biçin. Yani miletê me dizanît. Miletê me bellî ye. Ev e cihê Kurdan e. Yani bi zordarî bi kar nahête sêyik. Yani ew ew diyet em seçmiş ki mesela serok wezîr em dixwazin. Yani tu ra bi tehdayê wa birêke milet qebûl naketin. Milet dê bersiveke herî mezin bidetinê. Tiştê em dixwazin mesela bi dilê me pê xweşî em dibêjin ev şexse li vê derê bîtin. Tu ra bi şexse bi tehdayî bi zordarî tu dike aliyek dîte. Nayê qebûl kirin. Em ê carek dî em ê pê dilxweş û pê keyfxweş ew insan dê werine wê derê. Niha aliyê qayûmê de me tiştek nedîtiye. Tu bibêje harîkariya miletê kiribît me nedîtiye. Em nizanim yani endamê wan hebin harîkariya endamê xwe bikin em wê nizanin. Yani bi holê de me tiştek nedîtiye. Ez dibêjim em gel miletê xwe bin, em gel partiya xwe bin. Yani kesê me pêvetî kesek nîne. Em Kurd in. Yani dostê Kurda her Kurd em xwe ne. Yani ya dîti ez vê dibêjim insanê gel qewmê xwe nebît em jî gel û insanê nînin. Xwedê ala inşallah çêket. Me çêkirin divêt û me xweşî divêtin û ser ketin divêtin û me hema ve divêt. Vê me ku ev yani her kesek heqê xwe wergîtin û her kesek kevîte cihê xwe heq û huquqiyê xwe wergîtin û hema me ve me çi dîtin ev. Hema me ezmanê dayikê divê me çi nevêt. Ezmanê dayîkê me divêtin û eyalê me jî heye ezmanê me ditaxivîtin û hemû me eve divêt me çi dîtin evê. Hêviyên me ew e êkê baş bo me re bibît. Yanî me êk me êkê HDP'lî divê êkê baş e. Em mazlum in, em gelet bindestîn. Tiştek dî heye bêjim. Yanî qayûmû bo me çi nekiriye, çi hîzmet çi nîne li vêrê. Me xizmeta qayûmû nedîtiye. Çi xizmet bike, xizmeta şehrê hema dike, çi xizmetê dî me nevêt. Ma dê bo me ku ke li vêrê çi tişt çi nîne, ne fabrîqe ne ne şol e. Hema dê xizmeta xwe ke me çi tişt jê nevêt. Xwedê bila bila nehêlin AKP li vê derê qazanc ket. AKP bo me çi naket. Tehdît e, hema tehdîtê zêdetir çi tişt çi nîne. Me bikujin jî em dê deynê HDP û me bigirin jî em dê deynê. Me çi parê kesê nevêt. Xwedê bo vê hilbijartinê înşallah em dê partiya xwe gîne bi serê xîne ve û bi zina Xwedê pêxembera em wê daxwaziyê dikin bo belediya xwe şolekî baş, şolekî temîz bo miletê xwe û Culemêrga me biketin. Me ev hîviye jê dibêtin. Endamê partiya me baş e. Baş e. Ne xerab e. Em jê memnûn în. Gelek baş. Partiya me bo rêkêt me û ava me û û tuhînê dibînin depremê çi dibin hem bo bîna hem bo altyapiya Culemêrgê bo avê tu yê sorinê Culemêrgê em va gîdermişkê em gelek hez dikin em gelek dê pê serfiraz bîn. Me ve jê dibîn. Me çi tê jê nevêtin. Em bêt altyapiya me cehdêt me ava me û ew bînayet ku milet vê gavkiya tu yê dibînî depremê çê dibin milet gelek tirsîtin. Va soruna çözmüş ke me ve jê me çi tê jê nevêtin. Zimanê dayikî ye em wî zimanê xwe pîroz dikin. Em gelek hez zimanê xwe dikin, zimanê dayikî em pîroz dikin. Qayîma Xwedê çi bo me nekiriye li vê derê. Ma em ku bêjin bo qayîma. Heger heqê xwe qazanç çi kir bila bê ser serê me bêtin. Heger em qazanç bikin em bên ji me bistînin ne baş e. Ne baş e bên ji me bistînin em belediya xwe seçmîş keyin û ew ra bin bên dest dane ser me ne wê dî. Heger heqê xwe qazanç çi kir bên ser serê me bila bên ser cavên me bên. Peyama me ji bo miletê me biçine ser sandiqa xwe ji kîşka re hez kin bila biçine sandiqê wê dixwe qulamîş kin. Destê xwe dane ser wijdana xwe û yê xwe qulamîş kin. Înşallah Xwedê hoyê ka bîtin, Xwedê gel hewe bîtin, Rebbil Alemîn serkeftinîkê bixîte me hemyan. Rebbil Alemîn vê xwînê rastî nîtin. Vê hilbijartinê Rebbil Alemîn çêbiketin, bi dest heve bînîtin. Yedî bînîtin înşallah Xwedê vê qayîmê nav miletê raketin. Xwedê hemûyan bikete tifaq, hemûyan bikete yek. Xwedê bînite ser qencê, ser başiyê. Xwedê roja esmanê dayikê ye, ez jî hez dikim yanî heme esmanê dayikê baxivin. Hema tu her jikê dinya de hindê dibînin. Înşallah Rebbil Alemîn hemûyan çêbiketin. Bînite ser çêkêne. Xwedê çêbiketin. Ma ez vê zanim, ez çi dijî nizanim. Ez hez kem esmanê dayikê bêt, ez hez kem ev xwîne rast dîtin, ez hez kem yet heme edam ve, yet heme sê çan ve, heme dayik, yet xudanê dayikê dilsoz. Ez hez kem ev tişte heme bête çêkêne, se biratiye, se xweşî ewediyetiye. Xwe bes xwîn, ev xwîne bes bihête rejandine, ev ewediye rabîtin, enê şî. Em dibêjin ser xêrê be înşallah. Xelkê Culemêrgê wek hûn dizanin îrada we belû ye. Îrada Culemêrgê belû ye. Yanî Culemêrg çi care îrada xwe nefiroşî ne detpere û her tim serkeftî ye û Culemêrg jî yanî ne îlekî mezin e, îley biçûk em heme hevdû nasin, dayî û babî dinasin. Kîja miletê me li ku derê bê hemû silav dikim. Her kî îrada û çi bî jî em stayîgê jê re göstermiş dikin. Çi bî bila ew bît. Em hemû jî miletê hevdû ne, em hemû jî kurd in. Yanî kurd tenê ne. Tirk, kîja Culemêrgê bê em hemû silav dikin. Îrada Culemêrgê belû ye. Kî çi bêje bila bêje. Xelkê Culemêrgê çi cara xwe nefirotiye û çi carî jî xwe nafiroşe. Riya qayme belû ye. Ew jî tabî kî valiyek bêt xwe bêxîte belediye başkan tu jî kêmasiye jû ra jî. Jû jî kêmasiye. Ji bo me jî kêmasiye. Îro ez di mînakê ji te re bêjim. Ez mal xwe mala xwe bim. Mal xwe mala xwe bim. Wala êkî dibê mala min rê bibe ji me re eyb e. Ne wilo ye. Yanî ji me re eyb e. Îro hevku xelkê Culemêrgê bizane îrade belû ye û milet jî belû ye. Li ku derê bû axift gotê wek e nebim dowalgaz tune ye. Na, dogal jî heye, doğalgaz jî heye, ez jî heme ama ew tune ye. Îro yanî em bêjin edê bêjime birakê xwe yê kurmanc veyta tirk veyta ereb yan tu tu dê xeberên bibî ya jî tu tune yî. Ew demekî ev tune me heye. Çi kes îrada xwe nafiroşin, nade doğalgazê, nade pere. Em dibêjin oyî namûs e. Na. Çi kes namûsa xwe nade pere. Pere her tim heye ama namûs her her demê dest nakeve. Culemê zaten merkezekî dûr e. Sê heb qapiyê me hene. Qapiyê Îranê ye, yê Îraqê ye, yê Deştanê jî Îraqê ye. Em hez kene ku dergî vebin milet ticaretê biket. Ya duhemîn tu jî digerî çi kesê çi bû Culemê nekiriye yanî. Riyê me tu dibînî, parqê me tune ne, fabrîka tune ne. Gêncên me gelek jî çûne Ewropayê. Bo çi diçin? Îş îmkanê we tune ye. Wela yan yê îşî bîn yan dê bîte qurucî yan dê bîte bekçî ya de dê biçite ji derve. Yanî ev polîtîka jî Culemê dizivire. Belê bo hem bo her tum Culemêrgê hemişkê heye. Yanî bangavazî bo Culemêrgê hemişkê tey bo yanî îr çî ser sandiqê na. Lazim e 70 heya 70 salî em hemî ser piya bin. Çawa silah barış bêt demokrasî bête Tirkiye ev seçime yanî seçimekî giring e. Seçime pir giring e. Kî çi bêje bila bêje ema vê 70 heya 70 salî dengê xwe cih bînît û wek ujdana xwe qulanmiş biket şerefe qulanmiş biket şerefli qulanmiş biket êdî jî destê xwe da. Wala hîva me bê hilbijartinê eva Culemêrg e. Eva bajarê Culemêrg e. Bajarê Kurdan e, bajarê Kurdistan e, bajarê dîrokê ye. Culemêrg bajareke dîrokî ye. Bila nüfusa wê kêm bît. Xwedê Culemêrg bise Kurdistan çû. Eva her kesek bila bizanît amanetên Culemêrg ve em ê serkevin serketiniya me ye. Wala partiyê dî eleqa me pê neketiye. Me kî bîtin neyar e. Yê partiya me jî kî bîtin riha me ye dilê me ye. Kevirekê jî ne riha me ye dilê me ye. Hemû jî welatparêz in, hemû jî însanê camêr in, hemû jî hevalê baş in. Partiya me başkanê me jî îl başkanê bît, eş başkanê bît, encümenê me bît, hemû jî riha me ne û dilê me ne. Gotina wan û em hemil pay pay wan in heya roja mirinê. Kayim neyaretî ye heval ew tiştek zorekî ye. Qewmî bavê te me ew tişteke mezin e. Bavê te ez îro bizanim dê siharê avêt ez rayê xwe nadimê. Beramiya partiya min e. Ya dem partiyê ye. Welayê hewceya Culemêrgê hewcehî bi tifaqê heye. Bajar e. Ev bajarê jî ava xwe dibêt, rê bêt, pêt xwe dibên, feqîrê xwe dibêt, feqîrê xwe raket, danît, xizmetekê bidetê. Culemêrg hemû hefsan da hevala min. Her kesê destê xwe dan te ser wijdana xwe, şerefa xwe berze neket. Xwedê hêvîn me hema mesela sevgî, saygî Ondan sonra miletê me jî zaten miletê Culemê belî ye, çizgiya wê belî ye. Mesela miletê Culemê heta neke çizgiya wê çi be eynî wê dewam kir ve bizna Xwedê. Xwedê heq heq wê me me pê nexweş ma me qayman hem henda sala hema heye helbijitirin heye qayma tovê tê heye em helbijitirin heye qayma tovê tê. Em heye helbijitirin heye qayma tovê tê. Em pê nexweş be cayê me êdî ev e. Xwedê me hizmet xizmet me ev e. Mesela miletê me huzur bîten. Ondan sonra Ma êdî me çi fêten, me güvenlik fêten, me sevgî fêten, me ev e çi dîne ma em kulek hema em milet pêk xweş bîtin me ev e çi dîne ma dê me ku ketin. Ava me yê heyo rêka me dirist e hema ev e ma dê me ku ketin. Ma dê belediye çi ke belediye ne. Ma belediye sibe dep her bijî tî mesela de edeke yardım bu dep ne pê ma de çi çi bu miletê de çi şey ker ne şit ketin. Ku edeke yardım bu dep pê mesela Henda sala me helbijartineke çû yardım min odete. Ma hadi miletî ke imkaniyet xwe ve tiştekî boş nekî hema ew. Şarederî be tabi herkes ezmanê xwe difête, herkes ezmanê dayika xwe difête me ve. Zaten ev henda sala me em mücadele me handî em. Me ezman han herkes mesela mola min da dayika min têkî nizanî. Jinka min têkî nizanî te me tiştê hu em zaten me difête ku me nefête me tiştê hu çî dibît. Bu helbijartinê miletê xwe, miletê xwe me em çizgiya me bilê em heqê xwe em koy dîn ku em he. Mesela partiya me kîşke ku em dengan de partiya xwe ev çi dîn nema. Viya me serkeftina vî gelê ye. Em gele pê vedê serkevîn. Viya me dem partiya em dem di ser yekên niha Xwedê de. Amaca me ev e. Çi amacê me çûyîne. Ev gelê seçmiş kirine. Me rayê seçmiş kirine. Me me kesê seçmiş nekirine. Me xwe seçmiş kirine. Pê razî ne. Ew însanê min xwe seçmiş kirine demek ki pê razî ye. Xizmeta wan zaten em ê bînîn. Ma ev 10 sal e qayimê xwe bide çi xizmet bo Colemêrg nekiye. Em jî me çi divêtin me hema me wek hêvî dîtin me ku êk bîn ku bê pirsiyara gele bikin ku em çi bikin. Vê got vê belkî belediya me trilyonan qedra bîtin trilyonan qedra bîtin çi çi xizmet dikin me ava xwe divêt me temîzîka xwe divêtin me ev divê me çi nevêt. Ez vêtin xweyî xwe derkevîn ezmanê xwe ev ke roja ezmanê dayikê bû heke ezmanê me nebît em çûyîne. Zota ev şere ev nexweşî hemû ser ezmanê ye. Heke ezman hebît em dê her serkevîn em xwe danê ezmanê xwe derkevîn. Ez serkeftinên bihayî dixwazim hevalê jo. Xweş çîte înşallah dê xweş bi çîte zniha Xwedê seçimê cedî dê qazanc ken înşallah zniha Xwedê. Dilê me hemî gava jî gel me ye em hema her ezmanê xwe ne em. Em ser ezmanê xwe şaş nabin înşallah. Înşallah em dê her dewam ke heta ka dê ça çê bîte. Em dê her dewam ke. Zimane dayikê ma dê çi bêjin çi fikirin hema Hema dê xweş biçî înşallah zina Xwedê zimana dayikê jî yê me jî dê xweş biçî înşallah. Hema derdê me ew e hema ew seçime qazanc ken. Em kevne se xweşiyê rehetiyê ev xwîne rastî ti. Me me bariş dixwazin em çi tişta naxwazin hema hema barişe rastî ev xwîne rastî ti. Me dê hemî dewa da jî seçim hema yê dem partiyê me qazanc ke. Me hewa divê, me çi tişt nevê di. Hema ev xwîna rastî dem partiya me divê hemî hemî dewa de jî divê qazanc ke. Ez niha xwe de em de hemî dewa de jî serbilind bin. Em dê qazanc ke înşallah. Di heqê qayo ne de em dê çi qazanc hema qayo bila neyte ser ew dîtê me hema me ya xwe divê me reîsê xwe divê me çi kes nevê ti. Qayo bê dê hema alt üst biketi me çi tişt nevê. Me yada xwe divê me çi tişt nevê ti. Ez niha xwe de dê qazanc ke. Hemî rexa jî em dê qazanc ke ez niha xwe de. Me şe seçim bin şeme de seçim ma gele nema. Ez niha xwedê em dê qazanc ke. Kêva kesê jî xwe nayînin. Kêva zor dijmina jî em xwe nayînin înşallah ez niha xwedê. Dê qazanc ke înşallah. Ser bilind bin hemî re xwedê jî. Hêviyên me vê hilbijartinê û huzûr e ya ser de û we êdî jî tu zanî Culemê ya holê hatî anî kes newêt baxivît. Yanî yê du kelîme axivtin kelîma duyê li hefsî. Manê hem hatiye serê me em şiko. We êdî jî zaten ya me bellî ye. Cihê me bellî ye anî gere naket. Qayûm mesela em hemû pê aciz in ya rastî. Anî fikra me ev e ye bila partiya me pil girî bila hez kir roja duyê qayûm bipavêjinê. Xizmeta me hema li cih e. Anî xizmeta niha bo me partiya me bo me diket bo me cih e. Partiya me bila bo me çi xizmetê jî neket me dîsa qebûl e. Anî kî bîtin bila ew bîtin ya me bellî ye. Erdogan dema qayûmê tavê jî çi xizmet nîne. Ma me bi waliyê beyne he jî dîtin. Yanî yê hatin bo xwarinê hat. Ma heka de he xwarin bît. Hema bila yê me bixwin saca çêtir e. Ez bi xwe hanê hûd bîm. Yê ezmanî dorîkê axift vê dem bît. Yanî her dem bît. Yanî yê ezmanî dayîkê axift vê xwe şaş neket. Yanî yê li dûv AKP'ê bît ha eniha natirsim. Belkî ne heta bêne dî bên min bigirin jî. Bila bên ser çava. Belê yê kurdî axift vê cihê xwe bizanît. Vê bizanît dê rêya xwe bide kî. Yanî gere naket ew de culemê ye culemê yanî hemî ke kurdî taxivît hemî ke ezmanê xwe taxivît ya ezmanê xwe axift vî xwe şaş neket.